Îro salvegera koça dawiyê ya Hişmetullah Lornijad, hunermendê Kurd yê xelkê Kirmaşana Rojhilatê Kurdistanê ye. Lornijad sala 1947 an wate sala 1326 an ya rojî li herêma Ellafxane li Kirmaşanê ji dayik bû. Kirmaşan, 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 şerê muhebet nîşan. Hişmetullah bi her du zimanên Kurdî û Farsî stran gotine. Bavê wî û bapîrê wî jî muzîkjen bûne. Lornijad di stranên xwe de medha ol û baweriyên cuda jî kiriye. Lê bi xwe hezkiriyê ola Yarsan bûye û di stranên xwe de hem ol û hem welat li kêleka hev strandine. Hişmetullah Lornijad di 17 saliya xwe de li Radyoya Kurdî ya Kirmaşanê bi helbesta birayê xwe Şeydayê Kirmaşanî karê xwe dest pê kir. Wî bi şêwazê gelek ji hunermendên Kurd weke Seyîd Elî Esxer Kurdistanî û Elî Merdan û Tahir Tewfîq stran gotine. Heya 25 saliya xwe bi gelek hunermendan re kar kiriye. Stranên wî bi zaraveyên cuda yên Kurdî jî hene. Di konsertekî de dema ku ji bo amûrên deng pirsgirêk derdikeve, ew dikare bi dengê xwe pirsgirêkan veşêre û bi vî rengî jî strana wî ya bi navê Beheşta Jiyanê dibe yek ji binavûdengtirîn stranên wî. Kirmaşan şarî nêwan newadim, pîrozî tomên li xwe xwazim, şarî şîrînêm Kirmaşan. Hunera Lornijad di welatê wî de heya gul û bax û lawiran de xuya ye. Lornijad zêdetirî 200 stranên Kurdî hene. Roja 16 Îlona 1995 an wate 1374 an ya rojî koça dawiyê kir û termê wî li Kirmaşanê bi axê hate spartin. Eskender Caferî, Rûdaw.